Lê genc û tolaz û mêrên Kurd û bi wêrekî û dilêriyê nav û dengê xwe ne. Silav li dayik û keç û jinên Kurd yên ku kezên xwe lûliyên tiveng û debabên dijminan diçemînin. Silav li qelem û dengên wêrek û yên azad. Silav ji bo hemû dezgehên ragihandinê û miletê ku piştgirî daye me û revenda Kurdî ku digel dengên azad bûy û xebat kirî ji bo miletê me û ji bo dengên azad û dengên wêrek. Li hemberî wê piştgiriya mezin me çi gotinî ne ku qerebûya wê mandîbûn û helwêstê miletê me biketin. Tenê ez bêjme wan em hemberî wê ked û zehmeta we serê xwe diçemînîn û xwe qerdar dibînîn. Em dibêjine wan morala me temet gara û metîna bilind e û em bi hêz û xwe ragirin. Sererayî wan givaştin û zext û zoriyên derûnî û cesteyiyên li ser me hey û ew hewlên hatîne dan ji bo kirêtkirin û şikandina qelemên behdînan lê berencamê wê heman ew encamên kirêt û şikestxarî bûn yên ku desthilata kurdî çendîn caran tûş bûye. Lewma divêtin desthilata kurdî eger bi naçarî jî dîtin dan di van xeletên xwe de binîn ku dihî yek ji wan danpêdanan ji layê serokê herêmê hate dirkandin ku digot desthilata dadwerî li herêma Kurdistanê bi wan serbixwe ne û çendîn tewerên dî jî li ser encûmenê dadwerî û desthilata dadwerî afirandin. Lewma girtin û zîndan û derbederkirin nabîte çareser. Çunke azadî ne tête zîndankirin, ne tête kuştin, ne tête jinavbirin. Lewma divêtin rêz lê bihête girtin. Min divêtin ez hinekî li ser asayîşa giştî jî bixwim çunke hinek hevalên me înşela di zilwê jî hene. Li asayîşa giştî rewşa hevalên behdîna taybetî gencên Şoladizê gelek xirab e. Bi dax ve serokê hikûmetê çîte çeperan da destê xwe serê dayikê şehîda tînîtin ev e cihê destxweşiyê ye li hemberî wan dayikên ku zarokên xwe mezin dikin û dene şehîdkirin li pênavî keramet û parastina vê axê em wan desta macî dikeyîn li ser serê xwe danîn. Ew xwîna wan şehîda we tête rêtin bîte henase û em em pê dijîn. Lê bi dax ve gencên rêkan ya li Şêladizê lingekî wan li Şêladizê ye dijî dagîkeriya Tirkiya têkoşînê dikin û lingekî wan jî li çeper û sengeran de ye dijî DAIŞ'ê şer dikin. Ev e vî rengî padaştê wan tête danê ku li asayîşa giştî rewşa wan gelekî xirab e, çarenivîsê wan ne diyar e lewma dixwaz dikim li komangehên nêvdewletî, li rêxrawên mafê mirovî, li desthilata dadwerî ku serokê herêmê bi xwe hatiye serxetê li ser wî babetî wan êklayî biketin û bi zûtirîn dem bihêne azadkirinê. Çunkî ew dayik hejî wê hindê ne ku bihêne hembêzkirin. Ew dayikên ku wekî mesela Sînohey ku hemî hewldankirîn hûrin hebî bînite ser desthilatê li dawiyê jî dem hate ser desthilatê Sînohe derbeder kir got tu heqiyê dibêjî. Niha jî şêrejinê di me dayikê di me ne. Şêrejin ew şêrejin e ne ew e wa li destê dijminekî derekî kurê wê tête şehîdkirin belka ew dayika şehîdan ew li ser serê me ye bes şêrejin ew e wa ewa çendî rontik barandin ku ku desthilata kurdî bibinîtin û kesekî kurd hukmî lê biketin lê ev ro zarokên wê xweştiviyên wê li pêşa wê de têne zîndankirin û kirêtkirin û îhanekirin û derbederkirin ha ev e xemeka mezin e. Ha xema vê dayikê hemberî hezar xema ye, her ronkeka wê hember hezar ronkê dîke ye. Xema vê dayikê geleka giran e lewma ha ev e şêrejin e. Ewa divêtin ev babete bihête êklayîkirin taybetî mesela dayikên me kurda ku êdî rontikên wan nehêne barakin taybetî serdestê desthilata xwe malî desthilata kurdî. Sebaret rewşa me li vêre li heftiya derbasbûyî de hatîne veguhastin li asayîşa giştî bû vêre. Wez'ê me kem hindekî baştir bû lê me daxwaz kir ku em bihêne veguhastin bû nik hevalên me. Çimkî me pêwîstî bi hevalên xwe heye. Wan got biryar û rênmayê vêre wes bi wî rengî ne ku çend rojeke heta hefteyekê xwe bigirin em dê we veguhêzîne wêrê. Lê çend roj derbas bûn min nivîsarek da Rêveberatiya Çavsaziya Mezin li Hewlêrê lê bersiva min jî neda ku min tê de amaje pê dabû ji bo wê hindê ez pitir hest derûnekê aram bikim çunke vêre navê wê çavsazî ye yanî vêre û wê hindê sizadayê vêre divêtin di derûnekê aram de bijî li kêrê bo wî aram e wêrê bo ya guncaye lê bersiva min neda. Ev rû dîsan hefteyek derbas bû çendî cara me daxwaz kiriye ku me veguhêzin lê em heta nûke veneguhastî le me rêz li biryara wan jî girtî wî derim ew jî rêzê li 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 derûnê me bigirin çunkî me pê xweştir e pê baştir e em bişiyanik hevalên xwe û taybetî hevalekê dîke yê Behdînan Şêrwan Taha ku ew jî digel me hatiye veguhastin bo vêre ku xeberê hevalê. Mirina dayika wî niha gihiştiye di bin givaştineka zêde ya derûnî de ye lê rêmena wê te da ne em digel pax bin ne em biçin serexweşî lê bikin û me çendîn caran daxwaz jî wî lê kiriye ku bête veguhastin bo wê hindê em bişên hinek fişarên wî yên derûnî kêm bikin. Diyar e digel mala xwe jî axaftiye derûnî wî ne aram e ne baş e. Lama heger ev e şerekî nefsî nebît ev e çi ye? Yanî ev e dirêje pêdara wî şerê nefsî yê beramber me tête kirinê bi van givaştin û zixtên derûnî yê beramber me têne kirinê çunkî ev e tiştekî gelek gelek kêm e pêwîstî bi desthilat û selahiyeteke mezin naketin. Heta pêwîstî bi rêveberî weke kesekî asayîşê tim vêre me ve bigirê dîte wêrê lê bo me vena guhêzin tenê eger ev e givaştin û zixteke derûnî nebîtin çê diket gehînê.